بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser rola oldarên Kurd li dijî zilm û zordariyê. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Dektor Mazin Harûnî, Hevserokê Vagolteya Zanistên Olî li Zanîngeha Rojava mêvanê me ye û em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me bernama Ol û Jiyan. Sax bin nav xêrê de bin Seyda. Belê Seyda li gor ku em dizanin ji dema ku dinya heye hetanî weke îro her însan xwe bi netewê xwe ve girê dide. Lê belê ke wek ola Îslamê bi çi nerînê li salfa netew dinere yan jî cudakirina gel û adat û arafê mirovahî. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsanê silav ji kesayetê te re Seyda û çi kesê ku niha vê kêliyê li me temaşe dike û li me guhdar dike. Silafê Xwedê li we teva bin. Rast e, yanî wextê ku însan bi çavekî dinerê her tim nerîna wî ne qels e. Lê belê wextê ku bi her du çava dinerê nerîna wî ne timam dibe. Û hîn timamtir dibe wextê ku bi her du çava li derdor binerê. Hîn timamtir jî dibe wextê ku aqilê xwe jî beşdarî nerîna xwe bike yan jê bihêle aqilî wî jî wê nerînê şîrove bike jê re tehlîl bike û alîkariya wî bike ji bo xatirê sûretekê rast û dirist jê bigire. Wê çaxê em dikarin bêjin însan karê hukmekî baş bibirê û karê nerîneke baş bidê û karê şîrovekî bidê yê beramberî xwe qane bike û xwe jî qane bike berî wî na. Ew çima em vêna dibêjin? Mixabin misilmanê me îro yê ku em ji wa re dibêjin misilmanê me yê klasîkî heger ev axaftin rast bê yê ku misilmantî heme bes bi reng naskirina, bi teqsê xwe naskirina, bi rê û resmê xwe naskirina, Zêdetirî wilo misilmantî derveyî wilo nas nekirina. Ez dikarim bêjim naxwazin nas jî bikin. Heger ku hinek bixwazin wê misilmantiyê bi wa bidine naskirin jî wê bi wa giran bê, wê bêjinê de ji dev va tişta berda yan jê wê bêjinê tê dînê me li me xirab bike yan jê bêjin kesî berî te ev axaftin nekiriya yan wê bêjin tu şêx filan kes û tu ji filan kes û filan kes û filan kes wê nava ji te re rêz bikin Tu ji wa zanetir î û tu ji wa jêhatîtir î. Ma gelo wa ol nas dikir, tu wa ol nas nedikir. Nûkanê te hatiye tu ol nas kî û tu olê bi me bidê naskirin? Civak bi vî rengî lê hatiye mixabin. Ne ya misilman tenê. Em karin bêjin xiristiyan jî wilo lê hatina û êzîdî jî wilo lê hatina û yehûdî jî wilo lê hatina. Gelek ol wilo lê hatine yanî em karin bêjin yê ku oldarê bi olay cuda cuda ve hatî girêdan mejiyê wa bûa ew mejî. Ew jî ne bi destê wa ye. Beşek jê bi destê wa ye. Beşek bi destê wa ye wextê ku wilo xwe qanih kirine û xwe razî kirine. Lê belo gelo evna çi bû, encamê çi bû evna? Encamê siyasetekî bû, encamê pîlaneke demdirêj bû, encamê em bêjin gelek kar ser vê tiştê hate kirin ji hêla desthilatdara ve û kesayetê dixwestin olan ji xwe re bidin şixulandin û di bercewendiyê xwe de bi kar bînin. Sedem ew bû. Eva kesê hinê gelek kar kir li ser mejiyê insana, li ser dîroka insana, li ser aqilê insana, li ser ola insana gelekî kar kirin, ser olê ezmanî gelekî kar kirin, gelo çilo bi çi şêwazî wê olê wilo bi rengê xwe de bidin. Wilo bi aliyê xwe de bidin. Bihêlin ol û yê ku bi olê bawer bikevin di bin xizmeta wa de di dirêjayiya dîrokê de. Ji ber vê ne em dibêjin misilmanê me yê îro em ji ber em misilman in em behsa xwe bikin ewilî û oldarê dîtir jî yê olê dîtir jî weke min gotî çaxa ku tu dibêjê wana ol û netew wilo diveciniqin. Me wek tiştekî Tu neyar du tiştên neyarê hev tu wa bînê beramberî hev. Du tiştê ku tu cara li hev nakin tu wa bînê beramberî hev. Du tiştê ku hebûna yekî bi nebûna yekiya eyn wilo difikirin. Ku netew hebê ol diçê. Ol hebê netew diçê. Bi vî rengî fêmkirina. Xwe tinekirin, xwe helandin, tiştekî xwe nehiştin, Zimanê xwe winda kirin, adat û teqalîdê xwe winda kirin, çanda bav û kalê xwe winda kirin, dîroka xwe winda kirin, pîroziyê xwe winda kirin, tiştê xwe yê ku civakê de rojane jiyan dikin winda kirin, cil û bergê xwe winda kirin. Kesayeta xwe ya heta mejiyek hebû îfada kesayeta wat kir, ew mejî jî winda kirin. Çima ne? Ji ber bi wa hate fêmkirin, bi wa hate naskirin, ol, Dijî netewê ye. Ol, netewê di hundirê xwe de nahewênê. Heger tu oldar bê, divê tu xwe ji netewa xwe bişû, tu xwe ji zimanê xwe bişû, tu xwe ji çanda xwe bişû, tu xwe ji adat û teqalîdê xwe bişû, tu xwe ji exlaqê xwe jî bişû heger ew exlaq çi qasî baş jî bin, divê ew exlaqê desthilatdara li ser erênî kiribê gotibê ev ev exlaqê hinê exlaqê ol in, ew wa ji xwe re dikê exlaq. Derveyî wêne belkî exlaqnî wîne hene baş in. Çandeke wî ya baş heye lê belê xwe jê diçû. Çima lê ji ber wî bi vî rengî fêm kiriye. Heger bi wa re gotibana Xwedê Teala jî û pêxembera jî netew parastina, ziman parastina, zimanê her netewekî ayeteke ji ayetê Xwedê, Xwedê Teala di pirtûka xwe ya pîroz de behsa zimanê insana kiriye, behsa cudabûna Kesayetê insana kiriya, cudabûna çand û adat û teqalîdê wa kiriya. Behsa va cihêwaziyê hemê reng û reng di jiyana insan de kiriya. Xwedê Teala dibêje Wecealnakum şuuben we qebaile litearefû. Behsa heta mileta kiriya, behsa qebîlê wa kiriya û behsa eşîrê wa kiriya. Xwedê Teala bi wa daye naskirin ino min hûn cuda cuda dana. Çi sedemê wê jî daye, encama wê jî diyar kiriya. Wateya wê jî diyar kiriye. Çima ne? Ji bo hûn hev nas bikin. Hûn hev nas bikin, çima hûn hev nas bikin? Ji ber xatirê hûn hev timam bikin. Ji bo hebûna we bi hev hebê. Bi wê renge renga we hûn xwe hûn hûn jiyanekî di dinyayê de diafirênin. Jiyaneke aştiyane, jiyaneke biratî, jiyaneke gelek rengê wê xweş heyî. Hûn bi wê nadiafirênin. Fi îxtîlafî elsînetîkum we elwanîkum. Aya Xwedê Teala dibêje di cihêwaziya rengê rûyê we rengê rûyê we hinek reş in, hinek spî ne, hinek em bêjin gewr in, hinek êdî tir êdî tir êdî tir hinek sor in. Xwedê Teala dibêje ew jî ayetek ji ayetê min e cudabûna zimanê we jî Kurd in, Ereb in, Îngilîz in, Tirk in, Faris in, êdî ne, êdî ne, êdî ne, êdî ne. Gelek rengerengê zimana jî hene, Xwedê Teala dibêje ew rengreng jî ayetek ji ayetê min e. Nîşaniyek ji nîşaniyê qudreta min e, hikmeta min e, kemala min e. Xwedê Teala bi wî rengî daye. Lê mixabin wextê ku em em vê nerîna ol em tînin, ew neh çi beramberî me derdixin. Dibêjin bisenin. Dibêje pêxember gotiya, Haşa ez dibêjim êm ez bawer nakim pêxember aleyhi salatu weselam va axaftina bêjî. Bêje de'uha fe inneha netîna. Bêhn pêketiya behsa qewmiyetê dike. Pêxember ne behsa qewmiyetê dike. Heger pêxember behsa tiştekî kiribê gotibê bêhn pêketiya ew nejetperestî pêxember belkî behsê kiriye gotiye bêhn pêketiya. Rast a. Pêxember jî ne bi nejetperestiyê re ye. Pêxember jî ne bi qewmperestiyê re ye. Çima nê? Ji ber wextê însan nejetperest bê, qewmperest bê, di heman demê de tinekirina yê beramberî xwe deynê berçavê xwe divê ew tine bibe. Yanî hukmê tinekirinê ji hemû kesê dîtir dibirê bilî xwe. Xwe tenê dihêlê dinyayê de, xwe tenê dihêlê sax. Û reng û hedîsnê dîtir jî ser pêxember aleyhi selat weselam bînin dibêje pêxember gotiye ez hij ereba dikim ji bo xatirê ez ereb im û ji bo xatirê zimanê ehlê cinetê ereb e. Û ji bo xatirê Quran jî erebî ye. Ez dimînim ecêmayî. Çilo pêxemberekî ku Xwedê Teala gotiye te wema erselnake illa rahmeten lil alemîn û pêxemberekî gotî sehabiyekî xwe here bielime zimanê filan qewmî ewî emir kiriye gotiye here bielime filan zimanî ji bo xatirê em karibin bi hevdû re têkiliya bikin heger nameyê wa ji me re werin ji bo em jê fêm bikin. Heger em namena jî ji wa re bişênin ji bo xatirê em zanibin bi zimanê wa binivîsin em karibin Pêxember wateya lîtearefû fêm kiribû. Emrê Xwedê Teala bi cî anîbû fêm kiribû Pêxember aleyhi selat weselam. Ewa çi kir? Wa Pêxember aleyhi selat weselam kire nejetperestek, kire qewmperestek, kire zimanperestek, kire insanekî ku bi rengekî ban dike ji alemiyetê derxist. Xwedê Teala dibêje wema erselnake illa rahmeten lil alemîn kaffeten linnasi beşîran we nezîra. Wilo ser di heqê pêxember de aleyhi salatu weselam dibêje ê wana wa got çê? Got ji filan qewmî re hatiya, ji filan netewî re hatiya û zimanê ez vê derê pirsekî dikim seydayê min. Gelo ku pêxember aleyhi salatu weselam û nebiyê axirê zeman e û ew pêxember e em bêjin di nav Kurda dihat, di nav Îngilîza dihat, di nav Îtalya dihat, di nav Çînî û Japoniya de, Yapaniya dihat. Seyda Qur'ana wî wê bi erebî bane? Wê bi zimanê ku hatiye ji nav wî miletî. Wê bi zimanê wî miletî bane. Heger ne bi zimanê wî miletî bane, wê fêm nekiribane. Çi Xwedê Teala vê tiştê şîrove dike di Qur'ana xwe de. Dibêje heger me Qur'an me bi zimanekî dîtir me daxistibane ser qewmê te, yê gotibane e'erebiyun we e'cemî. Yê gotibane tu insanekî bi zimanê erebî tu diaxivî. Gelo te ji me re pirtûkek bi zimanekî ecemî te daxistiye? Yanî Xwedê Teala ew halet şîrove kiriye û daye xuya kirin. Ê ce mixabe wextê ku insanê me hatiye xapandin, insanê misilman bi taybet hatiye xapandin, ketiye bin bandora siyaset û kesê ku ol wergerandî û oleke bi kêfa xwe çêkirine û gorî meqasê xwe çêkirine û ji bo xatirê li bejne û bala wa tenê werê û ê derveyî wî kirasê ku li bejn û bala wa tê li xwe bikê jî qîma wa nayê. Wextê ku bi wêna bawer dikin ji rê derdikevê. Ol jî cewherê xwe derdikevê, nameya pêxember jî eleyhîsselatu weselam ji cewherê xwe derdikevê, ew nameya ku hatibû aştiyekî, hezkirinekî, biratiyekî, lihevhatinekî di civakê giştî de rûnênê, heme tişt ji wateya xwe derdikevê. Rast e Seyda, wek gote ayeta pîroz jî anî zeman, anî ziman, Ya eyuhennas inna xeleqnakum min zekerin we unsa we cealnakum şuuben we qebaila lite'arefu inna ekremakum indallahi etqakum yanî Xwedê Teala banga xwe da ji mirovahiyê temamî re ban wan dike dibê me we temam dan çêkirin ji Hawa û Adem û me we kirin gund û bajar gel û milet ji bo xatirê û hev wek gotî ji bo xatirê hûn bizanibin û bi hevdû re arîkar bin û di xêr û şerê hev de bin ê têr li ê feqîr miqate be ê xwedahêz li ê perîşan miqate be ê zane li ê nezan miqate be biçûçik li Di hurmeta ê mezin bigire û taliya metalê jî na zêvirîne Inne ekremekum indallahi etqakum ew kesê ayîndar ê ku xewfa Xuda di dilê wî de ye, ji xewfa Xuda bi hemdê xwe zirarê nagihînê gêrikê. Bûyerek Seyda li vê dirê tê bîra min ez vê jî bînim ser ziman. Ji bo xatirê em bi wateyê yanî taze tê bigihêjin. Pêxember aleyhi selat weselam dibêjin di şerek ji şerê xwe de dibê gelekî tengav bû. Şerê dawî Huneyn de. Dibêjim belkî di wî şerî de bû, hinekî tengav bû, hinekî êrîş zor hate ser û gelek kes leşkerî wî ne xweşpişta wî ne xwe dan alî. Gelek kesa xweşpişta wî şûn de vegeran, vekişiyan, baz dan, reviyan, tirsahan. Çima nê? Yanî gelek ji wana nih derbasî ola misilmantiyê bûbûn, hinek ji wana belkî ew şerê yekemîn bû pêxember re. Yanî tişta ku dîroknasa gotî Hinekî kêm bi Pêxember re aleyhî selat weselam man di wê çaxê de. Dibêje ez dibêjim qey apî wî Ebbas bû gote Pêxember got bi navê bavikê wa bakewa. Bi navê bavikê wan e. Rabû Pêxember jî aleyhî selat weselam bakir got ya mala malbata filan kes, ya eşîra filan kes, Ya malbata filan kes û bi navê bavik û malbata ban eşîra wana kir, nûkanê wek yek bi xwe bihsê. Nûkanê hêz girtin û careke dîtir vegerihan. Heger ku. Em bêjin netew di misilmantiyê de tune bana, di ol de tune bana, heger zimanê cuda cuda em bêjin olê pişta wêna negirtibana, Pêxember aleyh selatû weselam va bi navê eşîra bakiriya, bi navê bavika bakiriya, bi navê malbata bakiriya û ew ji hev cuda cuda kirin. Çima Pêxember bû aleyh selatû weselam heta vê astê ew ji hevdû cuda kirin, bi navê wana ban wa kir? Çima em dibêjin bila nê hemû kes em bêjin wek gelek însanê ku em bêjin desthilatdar û zordar îro dibêjin, dibêjin yek al, yek ziman, yek netew. Yanî heman kesa ew nameya Pêxember aleyhi selat weselam ji rê birin heta îro. Holê Seyda we gotanî ziman ji her yekê ji dahma xwe de li gor hêza xwe hêj destê wa hêza wa di destê wa de bû û kirin derfetek di bin siya ola Îslamê de bercewendiyê xwe yî netewa xwe pê parastin û ol jî xistin xizmeta netewê xwe de. Di gelek care de em dibêjin em Kurd înşallah em ne poşman in jî. Her kes ku ol xist xizmeta netewa û bercewendiyê xwe de, ême ke em wek Kurd ji ber ku em bi Xwedê re rast bûn û em bi pêxemberê Xwedê re rast bûn, me xwe xist xizmeta ol de û em ne poşman in ku ol bi oxira xwe çûbû kalkê me Selahedîn Eyûbî nûvejand. Û dîsa jî înşallah em ne poşman in. Lê belê Seyda li gor ku em dizanin Xwedê Teala înkara cudakirina wek gotî netew û mileta nakî û înkara zimanê mirov nake. Lora ziman wek gote anî ziman Xwedê Teala di pirtûka pîroz dibêje ayetek ji ayetê Xwedê. Qet Xwedê Teala înkara wî nake û ola Îslamê jî di cewherê xwe de di cewherê xwe de jî yan jî dikarî bijî çi olê ku hebin Inkara netewê mirov nakin, inkara cudakirina ziman nakin, her yekê ji mafê wî ye li netewa xwe xwedî derkeve an li zimanê xwe xwedî derkeve. Lê belê ev çi dewlet in netewî hişk in ê ku em dinerin di ola Îslamê de jî ê ji her kesî jî hişktir. Te dî me ewilî me got bi çi rengî wextê ku kirasek li xwe kirina û ew kiras tenê çêkirina. Dibêjin mileta teva jî dibêjin yan tê vî kirasî li xwe bikê yan jê nexwe qîma me nayê yan jê tu ne oldarî. Wextê ku Xwedê netewa diparêzê, zimana diparêzê. Wextê Pêxember eleyhîsselat weselam netewa diparêzê û zimana diparêzê. Wextê heme olê ezmanî heger xiristiyanî bê, yehûdî bê, êdî tir bin, êdî tir bin, ez bêjim Xwedê Teala di tevayî ola de mafek daye her însanekî. Bi zimanî wî na, daye netewa wî na, daye çanda wî na, daye exlaqî wî na taybetmendiyek Xwedê Teala li ber çav girtiye. Eger ne wilo bana, Xwedê Teala wê çi kiribana? Wê heme însan bi zimanekî çêkiribana, netewek çêkiribana û nedigo Wecealnakum şuuben we qebaîle litearefû. Ne wilo nedigo. Nedigo di cihêwaziyê û rengerenga zimanê we de ayetek ji ayetê min e. Delîl û nîşaniyê ezemeta min e û mezinbûn û hikmeta û kemala min e. Xwedê wilo nedigot. Lê berê wextê ku em dimeyzênin ev desthilatdarê hinê, em dimeyzênin ev miletê hinê an jê ev dewlet, em nabêjin milet, sîstemê dewleta yê netewperest yê ku zalim bi vî karê hinê dirabin, ew çima nêdirabin? Heger ne bi vî rengê hinê bin, wê nikaribin xwe îfade bikin. Wê nikaribin ser lingê xwe bisekinin. Wê nikaribin dewam bikin sulta xwe û hukmê xwe wê nikaribin dewam bikin. Wê nikaribin rojekî di nav me va mileta de bisekinin. Eger em bêjin niha Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Aşûr, Tirk, êdî tir, êdî tir kesê heyî di vê miletê, di vê, di vê herêma hinê de em bêjin herêma Rojhilata Navîn de. Hemû kes mafê hemû kesî îtîrafê pê bike. Winda neke. Bêjî heqa mafê te. Hemû kes zimanê hemû kesî qebûl bike. Kes zimanê kesî înkar neke. Hemû kes çand û exlaqê her civakekî qebûl bike, kes înkara yê dîtir neke. Hemû kes maf bide yê dîtir, bide beramberî xwe, bi qîm û rîza xwe, gorî rehetiya xwe jiyan bike ku te'dêl yê beramberî xwe neke. Heger bi vî rengî jiyan bikin, ev kesê desthilatdar û zalim û axa û beg û sultan û yê dîtir û ê dîtir wê çi wateya wa di civakê de hebe? Wê tu wata wa tune be. Tu wateya wa tune be û rola wa jî tune. Ciyê wa çi be? Ciyê wa tune. Ciyê wa jî tune be. Ev fir'oniya wa wê hebe, wê tune be. Wê karibin xwe ser serê xelkê bikin axa, wê nikaribin xwe ser serê xelkê bikin axa. Wê karibin xelkê ji xwe re bikin xulam, wê nikaribin xelkê ji xwe re bikin xulam. Wê karibin mal û milkê xelkê ji xwe re bikin xenîme û ser serê wek em bêjin ser serê girê wêna rûnin û paşatiya xwe bikin, wê nikaribin. Wê karibin taca axatiyê û sultantiyê deynin ser serê xwe, wê nikaribin. Di wê çaxê de wê çi bibin? Wê vegerin esasê xwe, vegerin cewherê xwe. Wê bibin çi? Kete di vî cî de bû xizmetkarekî vî miletê nê. Bû alîkarek ji bo xatirê mesalih û bercewendiyê vî miletî bi giştî, vî gelî giştî bi rê ve bibe û hêsan bike û jiyaneke xweş jê re biafirêne û hazir bike û çêbike. Ti rola wî na namîne, wê nikaribe axatiyê bike. Ji ber vî hawî Seydayim ez dibêjim, heger ev niha xwesteka heme ola ye ji xwe ji berê de heta vê saetê û xwesteka me ye jî em weke oldar jî em dibêjin divê Ew mejiyê ku însanê zalim û zordar û ol guhestî û kirî weke xwe, divê em wê sîstemê wî aqilî ji serê xwe bavêjin. Divê em aqilê rast û ola rast û fikrê paqij em bikine serê xwe de, ji bo xatirê çê? Ji bo xatirê em tev de karibin cinetekî ji xwe re ser rûyê dinyayê em çê bikin, em pev re jiyan bikin. Te dî meteleke me ya wilo, metelek heye ser ziman tê gotin, bêje gotine Fir'on, Firewn, kî dikirî Firewn? Tu çilo bûyî Firewn? Ê got min nedît kes bêje min na. Min nedît kes pêşiya min de bisekinê. Min nedît kes bêje min rêya te xwehre yan çima tu wa dikê, çima tu wa dikê, çima tu wa dikê. Ez bûme Firewn. Elî Şerîetî jî dibêje rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Elî Şerîetî dibêje mixabin. Dibê tişta ku cihê mixabiniyê çi ye? Wextê ku şoreş dijî zulm û zordariyê rabin, Dibêje em serê zulm û zordariyê em diguherin. Em serê wê diguherin. Yanî ew kesê zalim û zordar em wî diguherin. Lê belê ew mejiyê di civakê de ew zalim û ew zordar çêkirî em wî mejî naguherin. Ji bêjî ji ber wilo şoreşê me piraniya şoreşa naçê serî. Mejiyê civakê nayê guhertin. Tu zalima biguhere. Here filan zalimî, filan zalimî, filan zalimî bikuje, raka, biguhere. Lê belê ew mejiyê ku ew zalim e afirandî û çêkirî, ew mejiyê ku hiştî ew zalim dewam bike ji civakê, te mejiyê civakê neguhert. Ji ber wilê nameya pêxembera ne meseleta guhertina kesayeta bû. Ne guhertina kesayeta bû. Yanî Pêxember aleyhi selatu weselam jî karîbû Ebû Cehl û Ebû Leheb û Ebû yê dîtir û ev mezinê Qureşiya em bi nav nakin em tirsin hinek ji wa piştre misilman bûbin hinek bêjê te behsa misilmana kiriye. Em ji ber wilo wa bi nav nakin. Utba û Uteyba û ê dîtir û elmuhim Elmuğîra û ev serokê Qureşiya Pêxember jî aleyhi selatu weselam karîbû beramberî wa kesayet bisekinê, kesayet wilo beramberî wa bisekinê, şerekî kesayetî li dar bixe, yan ez ê werim kuştin yan û hûn ê werine kuştin. Eşîra Pêxember jî hebû aleyhî selatû weselam, malbata wî jî hebû û malbatekî bi navûdeng bû û hêzeke wî hebû, malbateke mezin jî bû û ciyekî wê jî di civakê de hebû, Pêxember karîbû wêna bike lê nekir. Çima lê Pêxember aleyhî selatû weselam bi civakê dest pê kir? Bi wa re dirûnişt, dida û distand, bi wa re tişt parve dikirin, li derd û kulê wa dihesand. Wek em bêjin bi aqilê wa re diştexilî Pêxember aleyhi selat weselam. Kafirê wî zemanî ne ji kesayeta Pêxember aciz bûn. Ji fikrê Pêxember aleyhi selat weselam aciz bûn. Ji wî fikrê ku Pêxember aleyhi selat weselam di civakê de belav dikir jî aciz bûn. Ne ji kesayeta Pêxember aleyhi selat weselam aciz bûn. Heger ji kesayeta wî ne aciz bana, ne çûne cem ne digotinê de, heger tu bixwazê tu bibê qiralê me em ê te bikin qiralê xwe. Te bikin melikê xwe. Heger tu bixwazê tu bibê maldarê me em ê mal û milk bidine te heta tu ji me teva maldartir bê. Û heger tu jina ji me bixwazê bikeve di nav jin û keçê me de tu kîjanê destê xwe bi kîjanê ve bikê em ê bidine te û li te bizewicênin. Ê demek tu ji kesayeta wî ne acizî. Tu ji kî acizî? Tu ji fikrî wî acizî. Ew fikrê ku civakê diguherê, ew civaka ku îdî zulm û zordariya wî qebûl nake ya wî zalimî qebûl nake. Ez ji wî fikrî ditirsan. Belê rast e. Li gor texmîna min de wextê ku fikrê civakê neyê guhertin ew fikrê ku teyî me got em zordara tine de dihilînin yan kesekî ku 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 zordar be civak wek xwe fikrê wek xwe dimînê ku di wî awayî de teraş wê zordar wek em kurmancî dibên Şêx Ebdilqadirê Gêlanî jî binê cihê wî yê zordar wê ew fikrayê wî jî bikê zordar. Em wilo bînin. Lê belê seydayê min Bi çi awayî ev dewletê netewperest ew dikare bêje ê netew ol xistin xizmeta bercewendiyê xwe de û di wî awayî de jî tu nerê ji xwe pê ve kes qebûl nekirin û milet îbade kirin, talan kirin. Di wir de ji dêla ku bibin dewletna aştîxwaz, cihê ku mirov rehetiya xwe tê de bibîne, cihê ku mirov bê wela ez gihaştim bihuşteke ji bihuştê dinyayê, lê belê em dinerin ku bûne weke wek gotbêjê keleş in, keleş in zordarî, xwînmij, bêcir, cirnexweş. Lê belê ma ku ana Xwedê Teala ez Kurd a me dinyayê. Ke li gor ola Îslamê Xwedê Teala ez Kurd a me dinyayê. Ne min xwe Kurd çêkiriye. Ev zimana ya Xwedê Teala xistiye devê min de û ayetek ji ayetê Xwedayê û bi qedrata Xwedayî ez dipeyivim. Wextê ku ez wilo me gelo ez li dijî dîn im yan li dijî ola Îslamê me? 100% na Seyda. Ez dikarim bijim çê di vê dirê de berdewamiya axaftina xwe de ya ku niha min gotî her tim Wextê ku cewher tê guhertin bi demê re bi demê re hêdî hêdî ew tişta ketî di cihê cewher de dibe cewher. Bi demê re bi vî rengî çêdibe. Cewher tiştek bû çavkanî hewqasî zelal bû paqij bû gerav kirin Miletê pey re hat hêdî hêdî ew geravî dîtin. Ji wa wê heme kanî ewro bûye rengî gerava. Ji ber wa çavkaniya zelal nedît. Eyn heman kar di ol de jî kirin. Ol bi demê re guhertin, gorî xwe çêkirin, gorî bercewendiyê xwe dane şixulandin, hedîsên derew ser zimanê Pêxember aleyhi selatû weselam çêkirin bi hezara. Li gor bercewendiyê xwe. Gorî bercewendiyê xwe. Çi kesekî dihate ser hukum, zilamnî wîna hebûn, alimina xwe da dora wîna, însanê bêdîn û bêîman bûn û xwe didane dora wî kesî, ji bo xatirê wa jî nanek û pariyê nanê xwe pê dixwarin û jê re di xizmeta wî de diguhertin û çêdikirin û hazir dikirin. Hêdî hêdî kî hat kirasekî gorî xwe çêkir. Kî hat oleke weke xwe çêkir. Kî hat hedîsnê weke xwe çêkirin. Pêxember aleyhi selat weselam ne sax e ku bêje wan hûn derewa ser zimanê min dikin. Pêxember aleyhi selat weselam çûwa ew 50 sala 100 sala çiqas ya Pêxember aleyhi selat weselam çûwa ku werê pêşiya wa bisekinê bêqê hûn ji Xwedê natirsin hûn derewa ser zimanê min dikin. Çû. Ê ku bêjê wa jî tune ya nikarê serê xwe jî li ber wa hildê û kesê serê xwe li ber wa hilda jî serî wî jê kirin. Şûrê wa hazir bû ji serî wî re. Reşkirina wî kesî hazir bû. Em bêjin wek te dî bi mustelehê siyasî dibêjin et-tabûr el-xamis. Tabûra pênca hazir bû. Ji bo xatirê reşkirina wî di civakê de û ji bo xatirê wî di civakê de êdî nema kes wî qebûl bike û ji bo xatirê wî kesayetekî nebaş, însanekî fêlbaz civakê de sahir, zindîq, kafir, muşrik, dixwazê dîn biguherê, bi wî tiştî karîbûn di civakê de wa kesayetê qenc û paqij û însanê bi demîr û ojdan di civakê de wilo teşhîr bikin. Ew jî ji wa re hazir bû, ew pîlan jî hazir kiribûn, ew çek jî di destê wa de hebû. Bi vî rengê hinê Karîbûn olekî weke xwe çêbikin. Ez tiştekî bêjim belkî giran jî bê qusûrê nemêzêne Seyda. Kerem bik Seydayê me. Ez dibêjim ku Pêxember aleyhi selat we selam niha sax bane di nav misilmana da û anha anha hatibane careke dîtir Xwedê Teala emir kiribane sax birana. Gelo wê çiqas e ji dînê me qebûl kiribana? Wê çi qasê ji dînê misilmana qebûl kiribana. Wê çi qasî gotibana misilmana eferim ji we re, wellehî we rê û rêbazê min we parastiya û tişta ez pê hatî we parastiya. Wê çi qasî gotibana ez nikarim astê bêjim ji bo xatirê ez tewanbar nebim yanî gelekî ew nebim. Lê belê ez dibêjim belkî asteke gelkî hindik em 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 hinekî kêm em ji axaftinê pêxember û rêya pêxember ku aleyhi selat weselam nîşan dayî em nihat jiyana xwe de wek misilman bi giştî em pêk tînin. Şiklê me maya, rê û resmê me mana. Zêdetirî wilo cewher ez nabêjim em misilmanê gunehê tiştek destê wa de neyî, misilmanê wek bêjî heme te dî dîwar dîwar dimeşin destê xwe dane ber serê xwe dibê heme bi ser serê min de nekeve. Ez ne behsa va dikim. Behsa misilmanê ku îro serweriya misilmana dikin. Yê serkêşiya misilmana dikin. Yê bi navê dînê Xwedê diaxivin. Mecamî'ê ilmî ne, miftî ne, merakizê ilmî ne, zankoyê îslamî ne, hikûmat û dewletê bi navê misilmantiyê hukm dikin û îro ban dikin, xwe kirine xelîfê pêxember eleyhi selat weselam, xwe kirine xelîfê Xwedê li erdê. Ez ji wan re dibêjim, gelo pêxember wê çiqasî ser wan re rizî bane? Êm ez dibêjim herê herê pêxember eleyhi selat weselam ji wan razî bane. Ê di ber linga de çûyî kî ne? Ê di ber linga de çûyî ê pepûk, ew rebenê tiştekî ji ola xwe nas nekirine, heme mane ser hinekî exlaqê xwe û karin mêj û rojiyê xwe bikin. Ew hinekî em karin bêjin qasî fehmê xwe ola xwe parastina. Zêdetirî wilo jî vice ken buwa tê kirin. Heciya tê jî karê kenê xwe bi aqilê wa bikê, karê rêya bixwazê jî wa tê re bajoyê. Berê rast e Seyda. Yanî bi rastî ji wan gelê ku hê jî bûne qurban ji dewlet û rêxistinin qewmeperest re ew ê ku xwe kirine hakim bi navê Îslamê miletê Kurd e yê ku bûye qurbana wek gotî netew û piristê û wek gotî hekamna zalim û heta weke îro jî em dinerin miletê Kurd êş û mereziya derda rengê êş û mereziya dibîne û mixapen ji kê? Ji destê birayê xwe yî baweriyê. Ê got em vegerin berî çendakê em her du wek gotî xwesteka me yek bû ji Xwedê giravî, riya me yek bû Xwedê giravî, ola me yek e, Xwedayê me yek e, pêxemberê me yek e, pirtûka me yek e û tu nerê em bi destê wa tune dibin, koçber dibin, wêran dibin, me ji wan bê me ji koka me rakin wê me rakin û Xwedê giravî hînin ji wan jî eşkere ban dikin. Dibê ku ez bibîzim konkî wa li Cunûbê Efrîqya hebê ez ê hilkim. Şirovekirina we ji vê kêrê çi ye Seydayê me? Wellahî gelekî ez ez wek bêjim ez em wek Kurd we jî wek kesayetekî Kurd Ez dilê xwe bi xwe naşewitînim bi qasî dilê min bi wat şewitî. Yek netewin, yek zimanin, weke te kerem kirî pirtûka we ya pîroz yek e, zimanê wa jî yek e, pêxemberê wa jî yek e û xwedayê wa jî yek e. Lê kal wa biner di nav xwe de bi çi rengî ne? Bi nav xwe de deh taîfe û mezheb û partî û ê din û ê din û her yekî navek li xwe kiriya û navekî xwedayî jî li xwe kiriya. Yekî xwe kiriya Ensar el Heq û yekî xwe kiriya Ensarullah û yekî xwe kiriya Nizaçê û yekî xwe kiriya her yekî navê ev navê ku tu lê dinerê Tu dibê haşa di pey Xwedê re heger rastiyek hebe di vî kesî de ya û di partiya vî kesî û di fikrê vî kesî de ya. Ew xelîfê ku Xwedê Teala di Quranê de aniye ziman. Innî caîlun fil ardî xelîfe. Tibê ew e. Dibê Xwedê Teala ji vî kesî re gotiye. Mixabinî di wir de ya bêhtir. Ya me Kurda ji xwe cihê mixabiniyê ya. Çima ne cihê mixabiniyê ya? Em bi du şûra hatine kuştin. Ev şûrek di destê me de bûn pê hatine kuştin û şûrek di destê. Biranê me yê qaşo misilman de bûn, ew destê wa de bû wa jî em pê kuştin. Em ewilî behsa şûrê xwe bikin, em nû herine de behsa şûrê wa jî. Şûrê me Seyda dîsanê bibûra şûrê ku em pê hatî kuştin piranî ez karim bêjim ne di hemû cara de kesayetê me yê ku bi navê ol ban dikirin û netewa xwe qir kirin di bin sêwana ol de. Ev rastîk. Ev rastîke me ye yanî cihê êşê ye. Oldar bûn, şêx bûn, mela bûn, alim bûn. Ez nabêjim piranî. Illa ma rehîme Rabbî. Hebûn. Em ê niha behsa wa jî bikin. Kesnê em karin bêjin şoreşger hebûn ji va kesê alim û kesê zanyar û kesê xwedê nas. Ew jî hebûn. Lê belê ew kesê ku bi navê ol diba kirin ji me bi xwe bûn, ewa jî gelekî te'de, çima ne ez dibêjim te'de li me kirin? Heger bi zanebûn û heger ne bi zanebûn. Heger ne bi zanebûn bê Xwedê Teala me tev de efû kê. Heger bi zanebûn bê ya dîtir hîsabê me û yê wana tev de li cem Xwedê ye. Xwe kirin şûrek di destê neyara de û pê qewmê xwe û miletê xwe qir kirin û talan kirin û wêran kirin û ser serê miletê xwe fetwe dan û hiştin miletê we xwe ji netewa xwe, xwe ji zimanê xwe, xwe ji ewê xwe xwe çand û exlaqê xwe xwe bişo. Di bin navê çi de? Di bin navê em hemû misilman in, innemel mu'minûne ixwe û çênabe em derveyî dînê misilmanê em tiştekî dî Ez bware me. Ya rast ew e. Lê kengî ez bware me? Wextê ku yê beramberî min, yê xwe dikê birayê min ê mu'min û misilman bi çavê min li min binerê. Ew bi çavê ez lê dinerim, ew jî li min binerê. Ez pê re me û rast e. Bira bi vî rengî bê. Zaten ez jî wê dixwazim. Xwesteka min berî ya wî ye. Ez jî wê dixwazim. Lê belê ew naxwazê. Ew vê tiştê bi min didê qebûlkirin ji bo xatirê ez jê re bibime kola. Dihêlê ez bi vê bakim ji bo xatirê ez jê re bibime kola. Heger ez jê re nebime kole jî ez ne mu'min û ne musilman im. 24 saeta bila serê min sicûde de bê û ez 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 tiwafê li Beyta Heram bikim û ez mêj û rojiya bikim. Heger ez ne di xizmeta wî de bim Dibêjim tu ne birayê min ê mu'min î û tu ne birayê min ê misilman î. Û ji îmana xwe bitirs. Û ji îmana xwe bitirse. Çima nê? Ji ber tu ne weke min î. Ez ew yek bû. Ya diduwa, şûrê neyara ji xwe neyartî bê minetiye seyda. Bê minetiye. Neyartî bê minetiye. Wextê ku ew me qir dikin, di destpêka axaftina xwe de jî me got, desthilatdara çi kir? Desthilatdara ol jî weke xwe lê kir. Hiştin zilam nêwana hebûn, kes nêwana hebûn, tabûril xamis hebûn, yê fitwa ji wan re didin, yê hedîsa ji wan re çêdikin li ser zimanê Pêxember aleyhî selatû weselam, yê ji wan re şîrovekirina ayetê pirtûka pîroz gorî bercewendiyê wana çêdikin hazir dikin ji wan re, dibê ev di filan qewmî de ye û ev ayet filan qewmî de ye û ev ayet ji bo filan bûyerê ye û eva hinê hukmê vê ye û ev hukmê vê ye û ev hukmê vê ye. Hal hal de tu lê vedigerê Tu li pirtûka pîroz vedigerê û tu li ayetê pîroz vedigerê û tu li hedîsê pêxember aleyhî selatû weselam vedigerê, tu ciyê rastiyê ji di va de tune ye, ji axaftinê va kesa re li axaftinê pêxember de tune ye. Pêxember aleyhî selatû weselam ne wilo gotiye û ne pirtûka pîroz jî bi vî rengî axiviye û ne şîrovekirina wê ya rast û dirist jî bi vî rengî ye. Em bi wî şûrî jî hatine kuştin. Şûrê neyara jî em hatine kuştin. Em dimeyzênin Tirk in, dibêjin innemel mu'minûne ixwe. Faris in, dibê innemel mu'minûne ixwe. Ereb in, dibê innemel mu'minûne ixwe. Em ketine di devê hesinekî de, em ketine di devê hesinekî de, em em hiştin ku em ne bi kêfa xwe em bi netew bab bikin. Me bi biratiya misilmantî ba kir, wa wa bi netewperestî ban kir. Me got werin em birayê hev in em ê jiyanekî afirênin, got ne em ê jiyanekî biafirênin hûn koleyê me bin tê de. Me got werin em zimanê we qebûl bikin û hûn jî zimanê me qebûl bikin, gotin got zimanê me tenê yê cinetê ye û Xwedê jî bi zimanê me diaxivê. Ê ka em çilo bikin? Ev netewa xwe diparêzê û ev jî ziman û netewê xwe diparêzê û ev jî ziman û netewê xwe diparêzê û em jî di nava aşê wa de û destarê wa de em hatine hêrtin. Em ê çi bikin? Wê çi ji me derkeve? Helbet divê em jî li ber xwe bidin. Helbet divê em jî rengê ola rast em bidin xuyakirin ji bo xatirê derewê wa û pîlanê wa û xapandina wana, fêlbaziya wana ser dînê Xwedê Teala eşkere bibe û hemû kes bibîne. Belê Seyda bi rastî ew got anî ziman çi şoreşê çi şoreşê me ê ku di pê ê ku pê rabûne pêtirî xwe we got anî ziman ji wa zanyar û şêx û melê me yî kurd bûn. Hin ji wa şêxê terîqa bûn. Yanî pirê şoreşê kurda li dijî zilm û zordariyê We gotî rêbirê wanekî ulema û şêx û zanyar ê me yî kurd bûn. Yanî wek mînakê Şêx Seîdê Pîran, Qadî Mihemed, Seyîd Rîda, Şêx Mehmûd El Hefîd, Şêx Ebdilselamê Berzanî û gelekin nayên asta jimartinê. Û ji xwe jî îro em di roj wek gotî em di dema di dema di dema salvegera Şêx Seîdê Pîranê Neqşebendî de ne. Û me diva ji ber ku tu di vî awayî de ana dipeyivî tu hinkî ji me re pesnê Şêx Seîdê Pîran bînê ziman û sedema Ew serhildana wî yan şoreşa wî li dijî zilm û zordara çilo bû û bi çi awayî bû? Ez ê ne pesnê Şêx Seîd bidim. Lê belê ez ê waqi'î wî bêjim. Ez ê kesayeta wî bêjim, ez ê ser jiyana wî biaxivim hinekî. Kêm zêde hêviya min ji Xwedê ez karibim bi qasî ez karim ez qedr û qîmetî wî na û kesayetê weke tenha anî ser ziman ez qedr û qîmetê wa karibim heqekî bidimê de. Wextê ku em bêjin rola ulemaê misilmana çaxa min got em bi du şûra hatine kuştin şûrek em bûn şûrek yê neyara bû. Lê belê di heman demê de şûrekî me jî hebû parastina me dikir. Fikrek hebû parastina me jî dikir. Fikrekî bi demîr û ujdan hebû. Exlaqek hebû. Fêmkirineke rast û dirist ji baweriyê re ji ol re hebû. Fêmkirineke rast û dirist ji xwesteka Xwedê re hebû. Fêmkirineke rast û dirist ji afirandine ji nameya afirandina insana re di dinyayê de hebû. Ew kes kî bûn? Ew kesê ku niha te îro anîne ser ziman, niha bi vê kêliyê de te anî ser ziman, fêmkirin fêmkirina va kesa bû. Şêx bûn, alim bûn, şêxê terîqa bûn, pêşkêşê civakê bûn. Însanê xuyayî bûn, însanê dewlemend bûn, ciyê wa di civakê de hebû. Karîbûn jiyaneke rehet, jiyaneke xweş, jiyaneke normal jiyan bikin weke veqa însana. Lê belê ji ber ku demîr û wijdanê wa şiyar bû, ji ber însanê bi exlaq bûn, ji ber ketin di bin barê demîr û wijdanê xwe de, bi berpirsiyartiya vî barî hisehan, Zanîbûn Xwedê Tealayê siba pirsê ji wa bike, wê bêje çima ne we ew ayeta min neparast? Ew ayeta ku min însan netew çêkirina, ew ayeta ku min zimanê wana cuda cuda çêkiriya, çima we neparast? We dît ayetek ji ayetê min dihate qirkirin, dihate binpêkirin, dihate kuştin û talankirin. Mafî wî dihate xwarin, dibû kole dikirin. Mal û milkî wî talan û wêran dikirin. Heger kurd bin û ne kurd bin. Suryan bin, ermen bin, aşûr bin, ereb bin, turk bin, faris bin, kî bin. We li ber çavê xwe didît, we dengê xwe bilind nekir, we negot ew xwedayê ku hûn dibêjin gotiye vê bika, wî xwedayî wilo negotiya. Çima we negot? Di bin bar, bin, bin wî barî de bûn. Demîr û wijdanê wan tehmûl nekir, li ber xwe dan. Rast e Seyda dema me jî bi dawî dibe lê em dinerin dewleta Tirk yan dikare bê nîzama Tirkî hewl dide go bûyerin bûyera bavdû ve girê bide, ehdasa bavdû ve girê bide. Ji bo xatirê go di fikr û ramanê di fikr û ramana de neyê ji bîrkirin em dinerin meselen Wek ana me behsa Şêx Seîdê Pîran kir rehma Xwedê lê bê cihê wî bihuşt be. Em dinerin di nefsa roja îdam kirina Şêx Seîdê Pîran û heval bendê wî nakê, tu dinerê di nefsa wê rojê de jî wek dikarî bêjî salvegera wê rojê de. Hikim li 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 serokê nav dewletî Rêber Abdullah Ocalan hikmê îdamê ji wê jî derxistin û heta tu dinarê ev qas sal e di zindana de ye. Di vê girêdana wa de û di eynê wextê de şîrovekirina we ji vê kêr çi ye Seyda? Seyda em ez wilo bilez hinekî ez ehdasa bi heve girê bidim. Ji ber tê dibêje wexta me 5 deqe terene. Mixabin ez wext bêhtir dixwaze ji bo heqê va kesayeta jî em bidine wana. Ev kesayetê bi vî rengî giran bû hew kesayetê pîroz. Şêx Seîd rehma Xwedê lê bê û razîbûna Xwedê lê bê. Ji xwe kesayetekî sofî bû, neqşebendî bû, heta bi nav dihate navkirin Şêx Seîdê Neqşbendî. Û xelîfê Mewlana Xalid bû ji şûna bavê xwe. Wextê bavî wîna wefat bû, ew jî bû xelîfê Şêx Xalid di Kurdistana me Bakurê Kurdistanê de. Ewî ew bare ser min. Wextê ku dît sîstema Kemal Atatürk dê sedemê rabûna şoreşa Şêx Seîd hebûn, ew şoreşa pîroz. Yek jê sedemekî olî bû, yek jê sedemekî netewî bû. Wextê ku dîtin di 1924 de dewleta Tirk gelek ehdasê dîtir jî wext tune ez ji te re bêjim Seyda pir ehdas qewimîn bi êş û azar yanî qewimîn di qirkirina netewê dîtir de ji xeyrî netewa Tirk wextê ku dîtin heta qedexe kirin yek bi zimanekî bilî Tirkî jî biaxivê û yê ku nizanibê zimanê Tirkî biaxivê herê dengdana întîxaba jî heta ew jî qedexe kirin. Wextê ku dîtin zilm û zordarî û nejetperestî qirêja wêna giha heta vê astê, çare nedîtin li ber xwe bidin, bi demîr û wijdanê xwe kar bikin û banga Xwedê Teala li erdê pêk bînin û bi vê şoreşa hêneya pîroz rabin. Ew kesê ku şoreşa Şêx Seîd qir kirî, 700 hezar heta 800 hezar însanê Kurd û em karin bi wan re bêjin 150 hezar netewê cuda cuda jî Asûrî bûn, Ermenî bûn, Tirk bi xwe jî bûn, bi wan re hatine tunekirin, bi wan re hatine qirkirin û koçkirin û wêrankirin, mal û milkê wan talan kirin, nîzî 200 gund heta ji binî ve rakirin, ji holê rakirin, bi hezarê bûyerê êş hatine qewimandin ser serê va kesa, heman kesa heta roja îro Wê rêbaza Kemal Atatürk dikişênin. Ne bi xeşîmbûn, bi zanebûnekî vê karê hinê dikin. Lê biner, ez berî bûyera Şêx Seîd û em bijin biryara darvekirina wî na hukmê îdamê wextê ku lê dana, di heman rojê de hukmê îdamê jî li Rêber Abdullah Ocalan jî birîn. Ne bi em bêjin ji bêaqilîkî wilo kirin. Roja îdama Şêx Seîd, Di heman rojê de Rêber Abdullah Ocalan jî biryara îdama wî na Mehkema Dewleta Tirk da. Roja girtina Şêx Seîd yan em bêjin şoreşa Şêx Seîd, şoreşa Şêx Seîd hatibû diyarkirin 21 Adarê de wek em bêjin li dar bikeve û dest pê bike, lê belê bûyereke cuda hate qewimandin ji navbera 12 heta 13 Sibatê de û pê ket. Di heman rojê de jî bi zanebûn pîlan ser Rêber Abdullah Ocalan jî hate girêdan di pazdehê Sibatê de 1999 de pîlan dest pê kir û doza girtina wî kirin heta di pazdehê Sibatê de Rêber Abdullah Ocalan hate girtin. Di heman bûyera ku di 29 Huzeyranê de em efwen ez karim bêjim di 21 di meha duwazdeha de 21 meha yeka de 2014 de roja damezrîn damezrandina rêveberiya xweser di Efrînê de bû. 21 meha yeka 2014 de di heman rojê de êrîşî ser Efrînê jî kirin. 21 meha yeka di 2018 de êrîşî Efrînê jî kirin. Bi zanebûn ji bo xatirê dîroka xwe ya xwînmijî di mejiyê gela de biçênin. Ji bo xatirê bîne bîra gela, bînin bîra gelê Kurd, bînin bîra gelê mezlûm, bêjne wana meyzêne hê em hene û bila ew bûyer li bîra we bin, serî nehildin. Ji ber tişta me anî serê wana, em ê îro wê bîne serê we jî. Eyn wê sûretî, wê mînakê, wê bûyerê tînin ber çavê mileta ji bo xatirê Milet ti cara serê xwe li ber wana bilind neke. Belê Seyda Ayviya min ji Xweda bi tirtî ji gayê coht re namîne û miletê me nema wek berê xeşîmtiya berê ye. Bi saya Xweda. Û fikrê serokatî Rêber Abdullah Ocalan ega wa ji wa weya wa wî di zindanê de jiyê bera bizan fikrê wî di serê me de dijî bi saya xwe de û bi qeweta xwe de û bi fikrê Serok Abdullah Ocalan û bi camêrê wek te û wek endamê Kongira Îslama Demokratî miletê me qet bi bin nakeve wê şoreşa me li dar be hetanî ku em gelê xwe azad bikin hetanî ku em bêlin ala rengîn li hemû çiyayê Kurdistanê Li ber ba bibe. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Belê heta nîv xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.